Bînerên hêja ev beşê jinên beyanî di kampa Holê de ye ku bêtirî 6000 jin û zarokên DAIŞ'ê di vî beşî de hatine bicîkirin. Do do di saetên sibehê de hewldana revandina hejmarek ji malbatên DAIŞ'ê û zarokên DAIŞ'ê ji vî beşî hebû lê ew hewldan ji aliyê hêzên asayîşê ve hate têkbirin. Li gorî agahiyên di dest me de ku bêtirî 60 kes ji vê dera di riya erebeyekê de dixwastin ji vî beşî derkevin û berê xwe bi Şamê ve vekin, lê hêzên asayîşê ew hewldan têk biriye. Ev dîmen dîmenên zarokên malbatên DAIŞ'ê yên di beşê beyanî de ne. Ev kevira davên. Ji xwe naxwaze kes ku dîmenê wan jî bigire. Niha jî rêveberiya kampa Holê dê ji me re bêje ka mijar çi bû, plan çi bû? Heval mijar gor melumatê ku hatine me re wî xwe yewmiyên tehrîb heye bes tehrîb kê wilo mezin bi hev dî jimarî tune bû. Dor hejmar dor şeş bû şêst bû. Hejmarê me 60 bû, hejmarê jinê DAIŞ 60 bûn ku bazin xwe seyareke Hyundai'yê bû ya betala. Gor wilo jî dor saet dehê sibehê bû. Ji bo wexet gor wilo jî gor melumatê me stan jî me jî weke tu bî me jî ratê xwe kirin, me hewasê xwe dan, me nuqatê xwe dan em gor vî esasî em meşiyan û hatine girtin. Gor melumatê tehqîqatê ewil Ev hatine êkî Şamê bar diştexilin û berê wa Şamê bû. Ev mesele çêbû gorûrê jî me got tehqîqa û me danê niha me daye teslîmî icra tehqîqê kiriye û ev ê kesê tehrîbê û gorûrê tehqîq bar. Gelek spas. Ji xwe ev rêveberiya asayîşa kampa Holê dide diyarkirin ku plana ev kesên ku bireviyana dê berê xwe bidana Şam û Idlibê, ji xwe ev yek di demekê de tê ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştevaniya Hêzên Ewlekariya Hundirîn di vê heftiya borî de operasyonek li nava bajarê Hesekê de li hemberî şaneyên DAIŞ'ê li dar xistibû. Her wiha di wê operasyonê de gelek kes û şaneyên DAIŞ'ê yên ku hewldana revandina zarok û jinên DAIŞ'ê ji kamp û Girtîgehên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimînin ji kokê rakiribûn.